Li welatên cîhanê demê xwenîşandan rêve diçin, yekser hikûmet û layenên peywendîdar têne ser xet û li dî berjewendiya giştî de xwaziyên xwenîşanderan têne bicihînan û gelek caran mezine berpirsên hikûmî jî dest ji kar dikêşin. Lê li Herêma Kurdistanê desthilat xwenîşandanan bi metirsî li ser hebûna xwe dizanêt û hêzên emnahiyê rîprî giyanê hevwelatiyan diket û berova jî binemayên yasayî û mirovayetî lêdan û sizadan û tirsandinê peyrew diket. Herêma Kurdistanê heta vê gavê neşiyayne destûrekê dirist danin ku meselen hemî mitefiq bin ser wî destûrî û dengdan bihête kirin ku xelk pêgîriyê bi wî destûrî jî biket û herwesa part û layenên siyasî jî pêgîrî wî destûrî bin. Yanî heta vê gavê qanûn eger hebîtin jî qanûneka metatî ye. Car Mesleheta xwepîşandera de şikêt car jî dijî we şikêtin. Her dîsan rêkxistin di nava xwepîşandera bi xwe jî de nîne. Yanî çi bêjîn serê diyar û yê aşkera nînin. Ev ê ku bi xirvebûnê jî radibin dê bînî xirvebûneke eşwaî ye. Yanî kes nîne serperiştiyê biketin. Projeyekê dirist yê dirist nîne eva xirvebûya ku bigehîne desthilatê bêjinê daxwaziyê me ev e û ev e û ev e ne. Daxwaziyê wan gelek in. Yanî ji kêmasî ji her du re xwe ye. Serara wê çendê ku li Herêma Kurdistanê desthilat rê bi çalakiyên şaristanî nade, lê li cêr sîbera hikûmraniya 29 saliya Kurdî qeyranên êkdîfêk, Xelk neçar kiriye bêne ser cadeyan û daxwaza mafên xwe bikin. Di heman dem jî de desthilat reşekên xwe ji bo guherîna arastê xwenîşandanan bi kar tînît. Derencam jî alozî û tundûtîjî peyda dibît. Mixabin ka îran bên Kurdistanê bigerên bêjîn di nava Kurdistan de bigerên bi dehan arîşe wê heyîn, dehan qeyranê heyîn. Ew jî bo eger wê çendê ku îraka welatî bêzar bûye yanî bi rastî jî Çendîn xwepêşandan jî di seranserî Herêma Kurdistanê de hatine kirin lê bê encam bûyîne. Nizanim hikûmet heta niha nehatiye ser xetê ye ku daxwazên wan xwepêşandane bi cîbecî bikin. Hin ku çêbit hindek kes divên ew xwepêşandane nête cîbecîkirin duristî û daxwazên xelkê negihine wan hikûmetê dê wan kara kin ku ew xwepêşandane bêjin tundûtîjî tê de çêbitin û bo astekî dî ve biçitin. Em daxwaz dikin ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê her xwepêşandanek bête çêkirin pêtêvî ye berî hemû kesan ew amade bin wê derkê û gudariya dengê wan bikin. Desthilata Herêma Kurdistanê ji bilî xwesapandinê bawerî bi çalakiyên medenî û dengên azad û rexnegirtinê nîne. Lewma jî li parêzgehên Duhok û Hevlêrê bi hîç rengekî rê bi xwenîşandanan nahête dan. Û li Silêmaniyê û Helebçe jî hewla guherîna arastê xwenîşandanan ber bi tundûtîjiyê ve tête dan. Bi vî rengî jî ta niha xwenîşandanan hîç encamek nebûye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.